Derbarê raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye meha Mijdarê zê ber xwe bide mêvanê xwe birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku niha dibakê rasterast tevli bultena me be. Silav û rêz birêz Beşar. PDKS di raporta xwe de behsa hejmarek ji mijarên giring kiriye li ser asta herêmî, navdewletî her wiha xwecehî. Lê bila destpêkê de em ji rewşa Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin, nexwazim pêşveçûnên dawiyê êrîşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê, PDKS destpêkê de çawa pêşveçûnên dawî û rewşa Rojavayê Kurdistanê şirove dike. Silav û rêz were karmendê were guhdar û temaşevanê were. Ê bi rastî wek we saet xweş we rapor xweşik şirove kir û xweşik li ser sekinîn. Ê me jî em dizanin bi rastî ev a Tirkî vê taliyê a anha. Yanî Tirkiye bi zerîa gin wela dibêjî gat bê te dî tevcîratê Stenbolê gat bê nizanim kî derê zerîeyê wan no. Dê ew vedigere îtîfaqîya Adana ana dixwaz nabêna xwe û Sûriyê de dixwaz wê îtîfaqiyê bi cî bike dixwaz îtîfaqiyê bi kar bîne ev yek du du dixwaze ew û rejêm her du jî yanî rejêm jî rejêma Sûrî jî û Tirk jî ji wan yanî meseleyê muaredê û meseleyê Qesedê û PYDê li Sûriye û muarede jî gil Tirkî muareda Sûrî yanî Tirkiye karê xwe bi muaredê baş kiri ku gelek hacetê xuyayî pê nemayî û Qesedê jî û îdara PYDê jî xuyayî li meseleyê nîzam rejêmê bûye emel yanî ji ber ku ev gefê Tirkiye zêdetir Rijêm li ser mirtah neqeliqin. Rijêm xuyayî di tewafqa wê de ye. Yanî xuyayî li cem rijêma Sûrî tiştekî xuyayî îtîfaq berê li ser heye. Bî delîl ku îstixbaratê wan berî niha rûniştibûn li Şamê û tertîbat dikirine ji bo meselê siyasî ji bo xuyayî yanî ew ê Tirkiye daxt bike ima Qesedê bi alî rijêmê dibişîne yan jî rijêm û Tirk tev dijî ji qese karibin Qesedê rahêjênê û yanî vên îdarê rahêjênê muqabil ku musteqbelen Tirkiye jî texelî bike ji muarada xwe û karibin wan muqeyede bikin û li hev dû bên bi vê bi vê nerînê ji ber ji Tirkiye re muhim e gelek meselê wê hene meselê întîxabata hene meselê Dotê cemahîrê milet hene, tişt hene gelek fişar li ser rejêma Tirkî baş meselê emna wan daketî tiştê wan. Yanî nîzamê Tirkî dixwaze hinekî tewîd bike û dixwaze jî dixwaze jî bi hinek enzîmê erebî re eleqata vegirê wek Misir, wek Sûriye, wek heta di Lîbya de mumkin e mewqif texyîr bibe di gelek cî de bi Iraq re dixwaze hinek tertîbat bike bi nizam yanî Tirkiye Erdogan ji ber nêzîk dibe întîxabatî dixwaze ecwanî xweşik çêke ino carek din karibe ji xwe meselê pêk bîne ji ber vê yekê û mesleha nîzam jî ya rejêmê jî tê de heye û ev tiştê erhan ke dibin temhîd ji bona meselê derbas bûne lê xuyayî vê carê meselê Kobanî û Tel Rifat û Menbiş tenê tê de ne musteqbelen Baweriya min li gor vê eger helek nêdîtin musteqbelen wê dirêjtir bibe, wê dixutat baş bê ser îdarê jî û ser qesedê jî. Em ê behsa helwesta Amerîka jî bikin. PDKS çawa helwesta Amerîka şirove dike? Îro jî Wezareta Derve Amerîka ragihand ku ew li dijî operasyona leşkerî ya Tirkiyê ne. Helwesta Amerîkî çawa tê şirovekirin? Belê, belê. Helwesta Amerîka bi rastî berî niha jî di eyamê Trump de yanî meselê meselê derbasbûnê Tirkayî berê jî xuyayî guhê xwe jê xwe digirtin û ji alîkî din de jî wek wek tabîra erebî dibê dawax derdida anha jî me tev da zan dikir û heta îro jî em dibêjin yanî Tirkiye eleqatê wê bi Amerîkana re stratejî ne bi Xerbê re stratejî ne heta jê re nebê bikin nake. Anha jî Amerîka yanî me tev da guman dikir ke dewext derdayî lê gefê Tirkiye û muqabil wê helwesta Amerîkî hişk bû bi rastî digot em em dibînin û ew ê li ser hesabê şerê DAIŞê re bê ser hesabê nizam çi re bê Tevî Amerîkan yanî el têkiliyê xwe bi Qesedê re nabîne zêtirî şeraketekê di şerê DAIŞ de lê bi rastî berî niha wextê dîtinê hevalê me jî ji wan re ê PYD jî ji wan re ji Amerîkanan re yanî tetmînat didan û wê vê menteqê xweş bikin wê vê menteqê mesailê mesailê iqtisadî iqtisadî û meîşî û heta tanî mesailê siyasî ew ê istifna bikin ji qanûn Qeyser ew ê nizam çi bikin. Gelek sozê ji vî rengî didan lê mixabin Qesedê û PYDê tecawuba lazim bi Amerîkanan nedikir û talî jî ev ev helwesta wan î ji bo ji bo kongrê encûmenê. Bi rastî ev heya delîlek xurt bû li cem Emêrkana. Em nabên ji bo vêya kirine lê bû ev heya delîlek xurt bêtir ino soz dan Amerîka û soz da û Qesedê jî soz da Amerîka û tevî wê jî berê gelek kar dixistin stûyê ciwanê şoreşger. Îro niha a kongrê encûmenê Esayîşê bi xwe tedexul kir û esayîşê bi xwe menع kir yanî îca heceta wan nema yanî bi rastî jî Amerîkana ji dî evana loma de Amerîkana pêşî sis kir lê anha car dî mumkin e tewasul çê mumkin e tişt de Amerî helwesta Amerîkî ji ewil de hetanî ana bi nisbet Qesedê jî û PYDê jî û bi nisbet Encûmenê bi nisbet Rojhilatî Ferêt helwesta wan xuyayî zelalê û guhertin tê tune ille zurûf de ew çê dikin helwesta Amerîkî. Anha jî ez bawer im êg ew sekirandin heta êg tedî karê Tirkî sekirandî hetanî niha ez dêjim car dî Amerîkî li nexeynî wan in. Ji xwe Rûs jî wek we anî ziman jî Rûs dixwaze çi tiştê di xidmeta rijêmê keve, çi tiştê bixwaze erdê rijêmê lê veger nizam çi bi riya Tirka re bi çi rengî bi dixwaze lê veger. Lê ê mewqifê îro ê şidiyayî û ê dojê Tirka û ê heta hedekî mere dibîne wê ciyê xwe bigire Helwesta Amerîkî. Belê. Birêz Beşar eger em behsa rewşa Serêkanê, Girêspî û Efrînê bikin, wek em dizanin ku binpêkirin li her sê bajaran berdewam in ji alî grûpên çekdar ve. Helwêsta PDKS'ê ji van binpêkirinan çi ye û çawa têne şirovekirin? Wellahî ew ev ev herêmana car bi car em behsa wan dikin, car bi car em ser wan disekirin. Bi rastî jî rewşek zehmetî re derbas bi, xasta va zivistan hat, êg li çadira, êg li çola, heta ê li hundir ê li hundir bajêr jî manê ne gelkî birtah in, qeleq in. Ev menatiqê hidûdî tev dijî îro sebeb qesfa Tirkî rojane teqrîben rojane qesf dibe, ew jî milet tev di qeleqê de yê, milet ne de yanî ne di aramiyê de yê. Em em dibînin ino em Em wek PDKS, wek encûmen, wek partiyên encûmenê, wek ê di çi di riya îtîlafan me re be, çi di riya muaredê re be, çi di riya wekî din re Amerîkana re be, dostan re be, di riya muesesatê mujtema medenî re be, di riya munezematê hiqûqî re be, em karibin karekî karek bibe ji bo van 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 menatiqa û em ka bihêlin bi rastî jî karê Tirkiyeyê nuh jî bi serî nebe. Û em karibin cewekî, zerfekî, erdiyak munasib çêkin ji vî xelkî re, karibe jiyana xwe ka insana bieyş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane.